Niha jî rojnamevan Rodî Mihemed Emîn ji Qamişlo bi rêya Skype bi me re ye. Rodî agahiyan herî dawî li ser kuştî birîndaran çi ne? Belê ji xwe di rapora xwe de bawekî berfireh da xuyakirin. Îro teqîn derdora saet 9:25 deqan de li bajarê Qamişlo biriya kamyonekê bi barkirî li taxa Xerbî li ser riya bajarê Amûdê ku ew dever jî weke rêke gelekî qerebalix e çûn û hatin heye û him hin ji bazara Qamişlo ye yanî danên sibehê de pir sivîl Li wê derê re çûn û hatina wa heye. Di encama teqînê de yanî gorî agahîn daxuyanî Desteya Tenduristiyê Kantona Cizîrê dabû 35 şehîd û 150 birîndar lê hijmaran şehîd û birîndara her diçê zêdetir dibe ji ber ku heya vê saetê jî Hîn jî kesan di bin enqazan ji bin avahiyên ku hatine hilweşandin jî wa diderdixin. Gorî agahiyên herî dawî berî çend deqa jî ku em bi rayedarên tenduristiyê re û heyva sor axivîn dane diyarkirin ku encama şehîdên hejmara şehîdên ku ketîn destê wa de derketiye 44an yanî ev tenê yê ku hatine diyarkirin û nasnameyê wa diyarin her wiha hejmara birîndara jî derketiye dora 180 kesî. Lê weke min dayê diyarkirin heya vê saetê jî hîn lîgerîn di bin avahiyên hatine hilweşandin de dewam dike. Hin kesên din jî nasnameyê wan ne diyar in. Hin kes di encama teqîna ku dijwar bû parçe parçe bûne. Ji bo wê yekê jî heta niha ti agahiyên net nehatine xuyakirin. Lê agahiyên destpêkê bi vî rengî ne. Baş e Rodî ez dixwazim tu ev taxa ku hatiye armanckirin ji temaşevanên me re ron bikî. Ciyê ev çi ye? Yani gelek kes avahî hatine hilweşandin, ew qas sivîl mirine. Ev girîngiya vê taxê çi ye? Yani gelek kes demê teqînê wisa dane diyarkirin ku teqîn hêzên asayîşê yan jî saziyên Rêveberiya Xweser yê li Rojavayê Kurdistanê li Kantona Cizîrê hedef hatine girtin. Lê di teqînê de tersî wê dihate xuyakirin ji ber ku Ew devera ku teqîn lê hatî xuyakirin rêkî pir qerebalix e. Yanî saeta ku teqîn lê çûbû di wê saetê de him riya di navbera riya ku ji Qamişlo diçe Amûdê li wê derê vê wê deverê jî hin sazî him wek bazarê jî heye. Yanî wisa tê xuyakirin ku sivîl hedef hatine girtin ji ber ku jimara herî zêde ya şehîd û birîndara heya niha sivîl in. Ew dever jî me got hin çend sazî rast e esayîş li wê derê esayîşa taxa Xerbî ya bajarê Qamişlo nêzîk e. Her wiha desteya parastinê pişt esayîşê dikeve lê qerebalixê çûn û hatina sivîlan jî li wê derê zêde ye. Ew jî dibêjin taxa Xerbî riya ku ji Qamişlo derbasî Amûdê dibe li wê deverê. Baş e rast e ku hinek sivîl di xewa xwe de hatine kuştin mirine yanî dema di xew de ne. Yanî rast e tiştekî wisa heye yanî ji ber ku avahiyên timamî hatine hilweşandin, hatine rûxandin. Yanî em xwe jî çûne cihê bûyerê yanî heya piştî du saetan jî ji teqînê hîn jî hin kes hebûn yên hin kes hîn sax bûn, hin kesên din jî şehîd ketibûn di wir de yanî hin kesên din jî derdora saet 9:25 deqa de hin kes hîn jî Di xew de ne yanî îhtîmalekî pir mezin jî bi wî rengî heye. Lê weke min gotî yanî heya niha ji ber ku teqîn pir mezin bû bi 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 kamyonekî hatibû çêkirin heya niha ti encamên net nehatine yanî encamê dawî nehatine lê tenê encamê Baş e Rodî kesên ku li pişt vê bûyerê ne dixwazin çi mesaja bidin Kurdan? Yanî ji xwe daxuyaniya ya DAIŞ'ê IŞID'ê jî hate diyarkirin di malpera xwe de belav kiribûn. Gotibûn yanî ev weke bersiv ji operasyona Minbicê re ye. Her wiha daxuyaniyên sazî û rêveberiyên xweser her wiha hekimiya Kantona Cizîrê û her wiha koordînasyona destên Rojavayê Kurdistanê hemû jî nirxandinên ku li vir têne kirin yê çavdêrên siyasî ku dine diyarkirin. Hemû jî dine diyarkirin ku piştî binkeftina çeteyên DAIŞ'ê di cebheyên şer de bi taybet jî di hemleya Minbicê de ew vê ha digirin lê gelek alî jî Baş e Rodî em gelek spasiya dikin hevkarê me rojnamevan Rodî pir spas. Gelek spas.